از انها تامه که وسا بوه بدم ناس کرن کو او تام زو بزو جسر زمان امروف ناچه فستقن می جدیلو که خوسته جچوله که لی تاما آمده بحثا قضایی فاهوناندی آنگو برمه دکم قضایفه هناند یا آمده هم لباجران کردان و هم جل تواهی ترکیه مارکه که ناسکریه جخین آمده لگلک باجران جی اف جور قضایف تیچه کرم لیتاما یک جوان جی ناگی جیا آمده Şimdi ver. لعامده روزانه 10 تن شیرانی تهل برانده پاره که گرینگ آوه شیرانیه جی قضایف هناندی یا آمده یکو به دست هسته این کردین زازا ین چولی که تیچه کرن أنا قذيفة دياربك تومية دهانا وش شكليز مايتيا يعني شكليز بنفار هنا çubuk makende ya burma makende yani قذيفة دياربك gerçekten zaf veşe yani ya hava yeri ya okey yeri usta yeri yani işçiliği kalite malzeme ma kullanmışken o run keliz mesela kura mesela doğru ma toplamışken o run do koy zaf hol yani لعامده بصدان شیرانی فروش و هلبرنرین شیرانی هنه لی صدقو استا نافدارترین هلبرینره باو کالن وان 18 سالن 1800 ده لبر دست حسین ارمن فری چکرنا قضایفه بونه Babam mesleğe ilk başladığı zaman Mardin Kapı. Bavê min cara yekemîn dikana xwe ya şîriniyan beriya 5 salan li deriyê Mêrdînê vekir. Paşê li taxa ofîsê şaxa duyemîn vekir. Niha tenê li Amedê heft dikanên me yên qedayîfê hene. Li Enqereyê jî şaxekê me heye. Bi giştî 8 dikanên me hene. Bavê min ji me re wesiyet kiriye. Ji me re got çi dibe bila bibe her tim kel û pelên herê bi kalîte bikarbînin. Arvan, şekir, rûn, fıstık, gûz em hemiyan herî bi kalîte dixin nava qedayîfê. Ji ber vê yekê tama Sidqî Usta ji yên din pir xweştir e. gelek kes sehra tama bêhempaya qedayîfa Amedê meraq dikin lê ji bo kesên bixwazin rêya peydakirina vê tamê ew qas jî ne zehmet e Şehir dışından gelen Ji derveyê bajêr jî sipariş hene û hema em ji tevahiya bajarên Tirkiyeyê re şirinahiyê, bi kargoyê û otobüsan dişînin. hepsine gönderiyoruz. Sıdqı Usta rojane bi qasî 400 tepsî qedayîf difroşe. Lê di meha Remezanê de firotina vê şîraniya navdar zêdetir dibe. Bi taybetî jî piştî fitarê. Maha Ramazanê da xebata me zêdetir dibe. Şîranî da pir tê firotanê. Ji bona got xelkê me mesela piştê iftariyê birçî dibe şîranî wan têr dike. Piştê xwarinê şîranî mutlaka dixwe yani. Ji bajarên İstanbul û İzmîrê heta gelek welatên Ewropayê kirîgerên vê qedayîfê hene. Bi taybetî jî kirîgerên navdar, siyasetmedar, nivîskar û werzişvanên herî navdar jî tamkirina vê şîraniya bi nav û deng ji bîr nekirine. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.